Temaşevanên hêja êvar baş. Hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro 13 meha Cotmehê meha dehan e. Yekşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim. Destpêkê serok. Raporteke Rûdawê ku doh me li ser Efrînê belav kiribû, wiha kir ku çend çekdarên bi binpêkirinan rabûne werin girtin û lêpirsîn bi wan re were kirin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje niyeta Îsraîlê heye piştî Lubnanê derbasî Sûriyê bibe û piştre berê xwe bide Tirkiyê, ew ê nehêlin Îsraîl armancên xwe pêk bîne. Keştiyeke ku nêzîkî 130 koçberên qaçax tê de bûn, ji Lîbya berê xwe dabû Ewropa, bin av dibe, bi kêmanî 60 kesan canê xwe ji dest dan. Malbateke ku nikare kiriya xanî bide, bi riya Rûdawê daxwaz dike ku li nava kampa Domîz cihek bi dest keve û tê de bimîne. Ew şurtê dibêjin ku divê nekêm pênc in. Min şeş hene tev min û zarokên min bin şeş ne kes weraqê min nexweşiyê jî hene. Ez daxwaz dikim ku qaîdekê bidin min wekî penaber. Raporteke Rûdawê temaşevanên hêja ku doh me li ser ekranê belav kiribû di derbarê Efrînê de bû, di derbarê binpêkirinan de bû, wiha kir ku çekdarên bi binpêkirinan rabûne werin girtin û tehqîq lêpirsîn bi wan re were kirin. Her demê ji we re behsa bandora raportên Rûdawê dikim, çi li Kurdistanê çi jî li derveyî Kurdistanê. Raportên ku Rûdaw belav dike li mezintirîn ajansên cîhanê têne belavkirin û digihên mezintirîn dezgehên navdewletî yên mafên mirovan. Hûn zanin ofîseke me li New Yorkê jî heye weke balyozxaneyekê ji Kurdistanê re kar dike. Dosya binpêkirinên ku bi taybetî li Efrînê çêdibin weke prensîp rojane di nava bultenên Rûdawê de hene. Parêzer û mafnas Hisên Naso ku ew jî xelkê Efrînê ye behsa rola Rûdawê dike. Bê çawa raportên wê bûne sedem ku çekdar mecbûr bimînin hinek binpêkirinên xwe li hinek deverên Efrînê sînordar bikin û kesên ku sûc kirine jî werin girtin û mehkeme kirin. Berdewamiya binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê hanê dide xelkên wê herêmê ku êdî banga xwe bigihînin tora medyayî ya Rûdawê ji bo dengê wan bigihîne nerîna giştî, navend, rêxistin û ajansên navdewletî bi mebesta bi dawî anîna wan binpêkirinan. Parêzer û mafnasê Kurd ji xelkê Efrînê Hisên Neso ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike û daxwazê dike ku xelk bi gihandina dengê xwe re alîkar bin. Gelek ji xelkê me yê Efrînî yên tewan û binpêkirin bi heqê wan tê kirin bêdengî dimînin û neaxivin li pêş ragihandinê yan ji tirsa re û yan jî baweriya wan nemayî bi ragihandin û belgekirinê lê ez dibêjim ew gelekî şaş in û istibariya me hemiya ye divê Tewanên dewleta dagîrker ya Tirkiye û çeteyên wê werin riswakirin û belavkirin û belgekirin ji bo pêşerojê li ber dadgeha û ji ber ku ragihandin roleke wê yî mezin heye di kêmkirina binpêkirina de. Nimûne herî mezin dihûnî li piştî belavkirina rapora Kenala Rûdaw li ser gundê Turmîşa û çeteyê Emşat yê bi navê Mucîb Şêx û zilm û zûriya wî li ser xelkê Turmîşa kirî û diziya wî ji xelkê Turmîşa kirî ya rojane, yekser emniyeta Emşat ya mubeta hatin hewa birin û niha hewa di bin lêkolînê de ye. Mafnasê ji xelkê Efrînê Hisên Neso pesnê rola Rûdawê dide ku weke dezgeheke ragihandinê ya xwedî rol, Çawa bandorê li hin bûyeran dike û dibe platforma dengê kesên ku sitem li wan tê kirin, weke mînak jî bûyera li gundê Koxrê tîne ziman. Ji berî wê jî bûyerên li gundê Kaxrê çêbîye û çawa ragihandinê ew dengê jinên Kurd yên Kaxrê gandin cîhanê hemî heta wê binpêkirina rawestîn, divê xelkê me xwedî li mafê xwe derkeve, Xelkê me netirse ji ber ku win xwedî heq in e, win xwedî maf in e. Win dawa heqê xwe bikin, ew divê bitirsin ji ber ku ew dagîrker ne, ew çete ne, ew tawanbar ne. Li heqê xwe derkevin û hemî tişt divê belge bikin û bigihînin ragihandinê heta em jî karibin alîkariya wan bikin. Di çarçoveya belgekirina binpêkirinan de Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê El Wehde di nûtirîn raporta xwe de ragihandiye, Grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê li ser her dareke zeytûnan baca bi zorê ji yek dolarê Amerîkî heta 35 dolaran li ser her darzeytûnekê sepandiye. Her li gorî raporta Partiya Yekîtî, koya giştî ya pere û berhema talankirî ji mûsimê îsal bi 100 milyon dolarên Amerîkî tê texmînkirin û piraniya wan pereyan diçine bêrîkên fermandarên grûpên çekdar û beşek jî bi corê diyariyan digihêje berpirsên Îtîlafa Niştimanî ya Sûrî û hikûmeta demkî ya Îtîlafê weka ku di raporta Partiya Yekîtî de hatiye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Weke van rojan sala 2019 çavê hemû Kurdan li ser bajarên Serê Kanî û Girê Spî bûn. Hêvî ava dikirin xelkê ku şer bi dawî bibe û ew bajar nekevine destên çekdarên opozisyona Sûrî û Tirkiyê. Lê ew hêvî pêk nehatin. Dagîrkirina wan her du bajarên ku bi hezaran çîrokên bi êş bi xwe re anîn, hatine dagîrkirin. Li gorî Rêkxistina Hevdestî ya Mafên Mirovan di pênc salên dagîrkirina Serêkanî û Girê Spî de guhertineke mezin ya demografîk li her du bajarên Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Berî êşa êrişa Tirkiyê 72,000 Kurd li Serêkanî hebûn. Niha çiqas hene? Hesab bikin. Ji 72,000 Kurd tenê 42 kes mane li Serêkanî. 42 kes. Rêjeya Kurdan li Girê Spî jî 30% bû berê, niha tenê çend mal li Girê Spî mane. Yên din hemû koçber bûne, derbider bûne. Li gora heman rêkxistinê li cihê malbatên Kurd bi hezaran malbatên koçberên Sûrî çi Ereb çi jî Tirkmen hatine bicîkirin. Berî pênc salan di dema êrîşa Tirkiyê de bo ser bajarê Serê Kaniyê yê Rojavayê Kurdistanê, xelkê bajêr û derdorê reviyan û derbider bûn. Mislim Mihemed, koçberê Serê Kaniyê li gel malbat û xelkê gundê xwe, ji ber bombebarana Tirkiyê ji gundekî direvin gundekî din, Heta li Til Temir bi cih dibin. Mislim tevî gundê wan wêran bûye, dixwaze bi çi awayî be vegere da ku ji derd û êşên koçberbûnê rizgar bibe. Bi rastî dema ev êrîş ser me de hat bi êrîşekî hovane bû. Yanî bi rastî wexta dengê ev ev teqîniya çêbû erd hejand bi rastî. Yanî teqîniyekî xurt bû. Em ketine, em derketin me dî ev belafere me hanê, me dî ser bajar top û me dî top û hawan di ser me de wek êrîşê, wek baranê ser me de hat bi rastî. Yanî em ketin hevdû bi şaştiyekê. Wallah elezîm em nema zanin çawa bikin. Em em destpêkê derketin, em nema zan beriya xwe bidin ku de. Dema em derketin em ketin hev. Destpêkê em derketin em çûn gundê Cimîliyê. Wê milî. Dema em giyan gundê Cimîliyê bi rastî em çar pênc roja li wî milî man. Piştî çar pênc roja belaferm li gundê Ezîziyê xist, li medreseyê xist. Yanî em nizan birîndar çêbû, çênebû, şehîd ketin, neketin em nizan vê merselê. Yanî bi rastî li wir xist, xof û tirs li wir jî ket dilê me û dîsa em ji wir derketin em hatin Til Temir. Em hatin Til Temir bi rastî gundê Til Nesrî. Yanî em hatin gundê Til Nesrî bi rastî em nizan kam ê li ku razên, em ê li ku rûnên, em ê çi bikin em nizanin. Yanî em sibê heya nîro ne nan, ne av, ne xwarinek, zarok giş digirîn. Yanî ka tê çi bêje yanî merselak mesawî me rot ki bêje. Li bajarê Reqayê jî Ehmed Mislim û hevjîna xwe dema êrîşa Tirkiyê di cotmeha 2019 de bajarê Girê Spî bi cî dihêlin. Piştî pênc salan ji derbedirbûnê ji wan re bûye hesret vegerin mala xwe ya wêrankirî. Em çar sal e li vê derê, pênc sal e li vê derê ne, em rezîl bûne. Ne hewşê, ne tiştekê, ne şertê, ne tiştek xelkêkî dane me. Û hewşa jî hewş belkî heft hewşa heftan e belkî em ew kine em digirine. A dîsa jî min a yek dî şeş mehan, şeş mehan pê ve em li vê derê ne. Em dikî ku de herin axirî em kî wanî me çi çito bî nebî nebî nizanim. Wala gund gî çû. Ez te re bêjim gî çandine, gî rakirine, gî dane, gî ew taqa dane sere, bî gî şên dikine, gî ji xwe re birine, gî wanî bûne yanî. Walla dibên biran vegerin, rûke tenê li bin darê xwe rûniştan bigota ketî û mirî. Bes rûke bira û hesreta zikî me derket. Heqî kirî tune, ana mêrika va dayê me Xwedê ji we û wan riza be. Heya şeş meha. Got bi kirî çêkin me çêkir ê kirî me em bidin tune hewşe hene biho hene em nikanin û ez a seqet im nigî min birxî kirî piştê min birxî kirî em hatine vir me hadis kir kolê celtê dimaxî lê xistî û yor qopî xwedê em nê. Li gor Rêxistina Hevdestî ya Mafên Mirov, di pênc salên dagîrkirina Serê Kaniyê û Girê Spî de, Ji aliyê Tirkiyê ve guhertineke zêde ya demografîk li her du bajarên Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Berî êrîşa Tirkiyê 72,000 Kurd li Serê Kaniyê hebûn. Niha tenê 42 kes mane. Di demekê de ku rêjeya Kurdan li Girê Spî 30% bû. Niha tenê çend malbat mane. Li gor heman rêxistinê, li cihê malbatên Kurd bi hezaran malbatên koçber ên Sûriyeyî hatine bicihkirin. Lolo Xan, Rûdaw.